Di destpêkê de Xwedê erd û ezman afirandin. Di wê demê de erd virt û vala bû û li ser erdê tiştek nebû. Bi tenê taristanî hebû. Hingê Xwedê got bila ronahî çêbe û di cih de ronahî çêbû. Xwedê dît ku ronahî qenc e. Wî ronahî ji taristaniyê veqetand û navê ronahiyê roj û yê taristaniyê şev danî. Bû êvar û bû sibeh ev roja yekê bû. Hingê Xwedê got, bila di navbera avan de qubbeyek çêbe da ku wan ji hev veqetîne. Xwedê qubbek çêkir û ava bin qubbê ji ava li ser qubbê veqetand û ev wiha çêbû. Xwedê navê qubbê ezman danî, ev roja diduyan bû. Hingê Xwedê got, Bila ava di bin ezmên de li cihekî bicive û axa ziwa bê dîtin. Û ew wiha çêbû. Xwedê navê axa ziwa erd û navê ava civiyayî derya danî û Xwedê dît ku ev qenc e. Hingê wî got, Bila erd giya û şînayiyê bide û bila darên ku li gor cûreyên xwe fêkî didin derxe. Û ev wiha çêbû, erdê giyayên şîn û darên ku li gor cûreyên xwe fêkî didin deranîn. Xwedê dît ku ev qenc e, ev roja sisiyan bû. Hingê Xwedê got, bila li ezmên ronahî çêbin û bila rojê ji şevê veqetînin. Ronahiyê bidin erdê û ji bo roj, demsal û salan bibin nîşan. Û ev wiha çêbû. Xwedê du ronahiyên mezin çêkirin, ya mezin ji bo rojê û ya biçûk ji bo şevê. Wî stêr jî çêkirin û ew li ezmên bi cih kirin da ku ronahiyê bidin erdê, serwêriyê li şevê û li rojê bikin û ronahiyê ji taristaniyê veqetînin. Xwedê dît ku ev qenc e, ev roja çaran bû. Hingê Xwedê got, Bila av bi masiyan tije bibe û bila li jor li ezmên tayr bifirin. Wî hûtên mezin ên deryayê û hemû efrînên jîndar ên ku av bi wan tije ye û her cûreyên tayran efirandin. Xwedê dît ku ev qenc e, wî ew hemû bereket kirin û got, Berdar bin, zêde bibin û ava deryayan dagirin û bila tayr jî zêde bibin. Ev roja pêncan bû. Hingê Xwedê got, Bila erd her cûreyên afirînên jîndar derxe. Heywanên kedî, heywanên kovî û heywanên ku li ser axê dişêlin û ev wiha çêbû. Xwedê heywanên kovî, heywanên kedî û hemû heywanên ku li ser axê dişêlin çêkirin û Xwedê dît ku ev qenc e. Îcar Xwedê got, Niha em di sûretê xwe de wek ku mîna me be mirovan çêkin. Bila ew bibin serwêrê masiyên avê, teyrên ezmên, heywanên kedî û serwêrê hemû erdê û hemû heywanên ku li ser rûyê erdê dişêlin. Xwedê mirov di sûretê xwe de afirand, wî ew di sûretê Xwedê de afirandin, wî ew nêr û mê afirandin. Xwedê mirov ji axa erdê çêkir û bîhna jiyanê pif kir pozê wî û mirov bû canê jîndar. Hingê Xwedê ew bereket kirin û ji wan re got, Berdar bin û zêde bibin. Erdê tije bikin û wê bikin bin destê xwe. Bibin serwêrê masiyên deryayê, teyrên ezmên û hemû heywanên ku li ser rûyê erdê hene. Piştre Xwedê got, Ez hemû şînayiyên li ser erdê û her dara fêkî didim we. Ev wê ji we re bibin xwarin. Û ez giyayê şîn didim heywanên erdê û hemû teyrên ezmên da ku ji wan re bibe xwarin. Û ev wiha çêbû. Xwedê hemû tiştên ku çêkiribûn dîtin û bi rastî ew gelek qenc bû. Ev roja şeşan bû. Wiha erd û ezman û her tiştên tê de temam bû. Xwedê ew karê ku dikir di roja heftan de xilas kir û bîhna xwe vekir. Wî roja heftan pîroz kir û ew bi pîrozî cihê kir. Çimkî wî di wê rojê de ji hemû karê afirandinê bêhna xwe vekir.